Fîlma derhêner û fîlmçêkerê Kurd Mano Xelîl Cînar ji aliyê Festîvala Fîlmên Cihûyan a New Yorkê ve wek fîlma vekirina festîvalê hate bikaranîn. Fîlm heta niha di zêdetir ji 50 festîvalên fîlman de hatiye nîşandan û gelek xelat jî wergirtiye. Mano Xelîl got ku di demeke kurt de fîlma wî wê di sînemayên Amerîka û Kanadayê de jî derkeve pêşberî temaşevanan. Filmê mî nû navî Cîran e. Filmê hanê sala çû me yanî sala derbas bû me qedand. Dest pê kir festîvala destpêka wê de çû Şenghay di pêşberkê de bû li Şenghay pêşberka navnetewî de dûr Locarno hat şanîdan û gelek festîvalên de yanî ez dibêjim derdora 50-60 festîvalî heta niha hatî şanîdan. Gelek xelat jî standin rastî xelatek li Korya xelata yekemîn stand li Îtalya xelatek stand li Fransa xelat stand Almanya xelat standin û Swîs yanî nihaka ji bo xelata filmên Swîs ê herî yanî herî mezin di pêşberkê de ye û xelata bajarê Bernê ya sînema jî stand. Mano Xelîl di fîlmê de balê dikişîne ser pirsgirêkên Kurdan û ka çawa zarokên wan tên asîmîlekirin. Di fîlmê de mamosteyekî ereb heye û zarokên Kurdan fêrî erebî dike û zarokan ji çand û zimanê dayîka wan dûr dixe. من يوم ورايح مفروض عليكم تتعلموا اللغة العربية، أن تشعروا باللغة العربية، أن تحسوا باللغة العربية. Filmê me Cîran rastî li ser li ser êş û û kulê miletê me Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye çêkirin. Ku zilm û zordariya rejîma faşîst a Be's ku ev 50 salê dawî çi bi serê Kurdan anî, erebkirina daxwaza erebkirina miletê Kurd, asîmîlasyona miletê Kurd û heta nake ku wilo yanî çîroka me çîroka perçekirina Kurdistanê sînor e ji alîkî de Tirk in ji alîkî de Ereb in û ev miletê hanê ku hatiye hatî perçekirin yanî. Mano Xelîl heta niha 18 fîlm çêkirine û dibêje fîlm çêkirin tiştekî pir bi zehmet e. Bi taybetî jî eger hûn fîlmçêkerekî Kurd bin. Lewre Kurd û çanda wan azad nînin. Her ku mirov Kurd yanî rastî zehmetî dibe dice diqet yanî ji ber ku a yekemîn em fîlma ez fîlmê xwe ser Kurda çêdikim fîlmê min komplet ser çîrokê Kurdan e çîrokê Kurdî ne. Ê me jî wek dibêjin Ti înstîtû nînin ku pera bidin me, bêjin bê ev pera û filma çêbike. Heta ku em jî pera ji welatê dinyayê, ji televîzyonê dinyayê din hewdibin filma çêdikin. Yanî rastî gelek tehde digihê me, gelek zehmetî ji me çêdibe jî rastî. Ji ber ku filmê min dawî mesela em bêjin derdora 3 milyon 3 milyon dolar hat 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 heta ku me ev pere dan hevdû yanî gelek zehmetî ji me çêbû. Perê me bûn û perê şirketa me bûn. Sînemaya Kurdan mamoste tu ku derê dibînî? Yanî sînemaya Kurdan di vê di van rojan de kijan astê de ne? Tu çawa dibînî? Yanî pêş ve diçe an ciyê xwe sekiniye an zev paş de maye? Ew bi xwe ser axiftin ser sînema kurdî yanî em her dem dibêjin ez filmê kurdî hene, derhênerê kurd hene filma çêdikin. Mixabin heta nake wek dibêjin ev filmê hene tên çêkirin ji bo festîvala tên çêkirin. Yanî ew derfet ji derhênerê kurd re nînin ku filmê xwe di sînema de belav bikin ku filmê xwe şanî xelkê bidin ku sînema li Kurdistan hebin zanin yanî Kurdistana Başûr serbixwe ye hinekî lê belê her sê perçeyê Kurdistan êdî di bin destê gawira de ne û ew gawir jî nahêlin ku miletê Kurd kultura xwe serî bîne her filmek ku çêbûye qedexe be nahêlin ku bê şanîdan jî Sînema jî xera bûne tebîî ne tune ne ew sînema nemanî yanî Kurdistan de jî neman mixabin. Film çêdibin gelek film çêdibin yanî niha festîvalek li Duhokê çêdibin festîvalek li Kurdistana Başûr di festîval ez dibêjim çêdibin. Li cîhanê gelek festîval hene ê filmên Kurdî şanî didin. كلب شو اسمك؟ كلب ما في غيره لازم تسافر Her çiqas di çêkirina fîlman de zorî û zehmetî hebe jî eger fîlmek baş be balê dikişîne ser xwe. Wek fîlma Cîran ku li bajarê New Yorkê wek fîlma vekirina festîvalekê hate bikaranîn. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Min niha filan karton dest pê bikin.